Cure Omikron'e li seranserê Türkiye û pazda rojên dawî da li Bakurê Kurdistanê bi taybet bandorê xwe zêde dike. Tendurustkar jî balê dikişînin ku pergala tendurustiyê têk diçe û welatî jî ji ber ku nikarin birêk û pêk tedawî bibin tendurustkaran berpirs dibînin û êrişî wan dikin. Sağlık sistemi toplum sağlığı için artık önemli bir risk haline almıştır. Nûnerên saziyên tendurustkaran li ber nexweşxaneya Lêkolînê ya Diyarbekirê bi daxuyaniyekî hişyarî dan hikûmetê û ragihandin ku heger daxwazê wan neyên bicîkirin, dê di heştê Sibatê de greva hişyariyê bidin dest pê kirin. Seroka Jûra Tabîbana Diyarbekirê Elîf Turan da zanî ku ew ji destpêkê ve ji bo xizmeta tendurustiya civakê bidin hewl didin. Lê her diçe bi têkçûyîna pergalê re şertên wan jî girantir dibin û êdî mecalê wan jî nemaye ku bi vî rengî berdewam bikin. Hevalê me şert û mercê pir giranta dixebitin. Berê jî şert û mercê me giran bû niha piştî pandemiyê daha da girantir bû. Ji xwe em niha din hêrin li herêma me, li bajarê me berê jî rewşa pergala tendurustiyê ne saxlem bû. Piştî pandemiyê daha xirabtir bû rewşa me. Xebatkarên tendurustiyê hejmara wan kêm bû. Piştî pandemiyê ku niha taleba xizmeta tendurustiyê jî zêde dibe. Mirov vê nexweşînê gava ku bikevin gere tedawî bibin. Ev ya jî çima? Çünkü ev politikayekî ku pêşî li ber vîrusê bigirin, pêşî li ber belavbûna vîrusê bigirin, tendurustiya gel nayê. Balhat kişandin ku ji ber şertên li Tirkiyeyê du salên dawî de bi hezaran tendurustkar û ji pişeyên din yên pisporî ji Tirkiyeyê derdiçin û kes naxwaze di van şertên heyî de kar bikin. Daxwaziya tendurustkaran jî ew e ku daxilî biryargirtinên tendurustiyê jî bibin. Hevserokê Sendîkaya Ketkarên Tendurustiyê Seseyê Diyarbekirê Şiyargül Dîken jî ragihand ku niha ji 200 kesî zêdetir tendurustkar li Diyarbekirê bi nexweşîna vîrusê ketine û barê wan yê ji xwe giran bû girantir bûye. Berê digot işte em ê van rêzê ji bo fîşar rakin. Rast e ewana rakirin lê anha insan li ber telefona di rêzê dane. Yani dikevin telefonê ew dibe ez mecbûr ji bo vîya randevûyê bigirim, ji bo vîya randevûyê bigirim. Nagire heta saetekî di saeta disekinin nabe mehkî 20 roj şûn da randevûyekî digire bi zorê tê ew ya jî dinê re rêza wî pir e yan em bêjin ku weke ku dixwaze bûye wê xizmetê jî nikare ji ber xitmandina pergalê ew ji dibê tamam kî ye ev ya ye dibê wela zê li vyaxim yani çünkü wekî din êdî xwe îfade kirin sankî li ber insana nemaye mesela işte diçe dadgehê di zagonê da jî hemberiya wê tiştekî tune herkes edaleta xwe dixwaze bi destê xwe bicivîne. Li gor daneyên ku tendurustkaran ragihandiye li Diyarbekirê rojane di navbera 3000 û 3500 kesan da pişkinîn tên kirin û teqrîben 2000 jî haletên tomar kirin. Kêmtirîn 220 kes nexweşxaneyan tedawî dibin û heftê kes jî di beşên çavderiyên lezgîn dane. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.